ve konağı da hediye hamu beşen Kurdistan'a Kurdin dünyaya. Xarabiya 5 sene ve hükümeta Kurdistan'a jibona ku PKK ve Haçlı Şabi Şangale baş nastıkın ku nezik da u baş nastıkın ku ev tıkaze ku beni hatıkın sersaran serçavan hatın emi İro beverra de mesela kapır esasi da stratejik da jvera bakıfın mesela PKK Kurda Kurdistan'ya taybetici mijara PKK Kırdav Çalakiyen PKK'li başula Kurdistan'ı statüya ve emin hazır ve jvera deklarasyona ki peşkeş bikin pişti erişa PKK Lehembergi Peşmergan Harama Kurdistan'ı Revş hat konaka gelek xater Lomacı deve helves lehemberi PKK zelal bibe emci ve yeke tıkazım bikin vek rojnamavan vek hukukzane niviskar karment jün mer re Kurdistan'ı vek tezanin pişti şere kanda ve korfeze beşeki mezin başvuruyor Kurdistan'e ve alikariya Amerika havalbende van ve haradamaka azat hat ilan kırın. Her çar devletin kolonyalistçi titirsiyan ku Kurdistan'e debe devlet jibona ve yekeci tıkastın ku destverdana başvuruyor Kurdistan'e bikin le jibona kul Amerika titirsiyan çar devletin kolonyalist riya PKK ve dest erişana kır devletin kolonyalist piştikü meclis hükümeta Kurdistan'a ava bu o bu taybetici federalizm ilan bu zedetir erişker bun çar devletin kolonyalist jibona desalatariya Kurdistan'a tek bibin PKK rabun alikaren stratejik PKK'ci desalatari nizama hukuki ya Kurdistan'a nas nekir te sala 1909 dudyan da şerreki dijvar pekat 3000 peşmerge hat şehit katın PKK teslim bu u got ku az desalatari nizama Kurdistan'a nas dikim untizan edibin ve peymaneda imza buraya Öcalan Osman Öcalan heye Sarokya Kurdistan'e Brez Mesut Barzani ve demed derbare erişkari teröra PKK'da ki unji lebigarine bikin ji 25 devletin Avrupa'ya raporak peşkeş kır ve demeji ev erişen PKK ji aliye Kurtperveranda Kürt Dilsozanda Kürt Hazanda vek operasyona devletin dagirkat hat diyar kırın lomacil dijive hat ravastandın le PKK pişkiriya devlet Irak ve İran'e li başura Kurdistan'a girt başura Kurdistan'a civar bu devleta Türkçi ev yekaj bona operasyonen xu Saddam Akan stratejik nişanda hatta İroji li başura Kurdistan'a sı operasyon zedetir pekatine li Kurdistan'a karakol ve haremeki evlevi hatiya bakırın. PKK li başura Kurdistan'a bu avakırına hükümeta botan behtinan belki civan nene biravan ama onun lekoline bikin komara zape
Axa Başura Kurdistan'e ilan kır. Hamu karen xeye din, hukuk, serveri desalatları Kurdistan'e da rez nagre u naşinake. Loma gelek Kurdistan'e, gelek günden Kurdistan'e dagır kiriye. Ji aliye desalatları Başura Kurdistan'e da untizanla hatiye diyar kırın. Ji aliye darvayı Mahmur Şangale neziki 500 günden Kurdistan'a hatiye dagır kırın. Ji gündiyen Kürt haraca digre. Hort u zarokê Kurdan diravîne û dide kuştun. Destverdana siyaseta Başûra Kurdistanê dike. Rêxistinên siyasî ava dike. Rêj dagirkariya çar devletên kolonyalîst ra vedike. Partiyên Kurdistanê ve serokên Kurdistanê reva nabîne. Divê baş bê zanîn ku PKK Herama Federe ya Kurdistanê rêxistinekî dagirker e. Li Şangalê, li Mahmûrê, li Kandîlê û gelek gundê Kurdistanê dagir kiriye ve bi salana jî va dagirkariya dom dike. Hikûmeta Federal ya Iraqê, Hikûmeta Kurdistanê ji bona ku PKK û Heştî Şabî ji Şangalê ji hemû deverê din derkeve di peymanekê dal hev kirin. Untizana vek peymana Şangalê tê nas kirin. û pengeleka gelek girîng e divêje ku ev peymana divê ku Şengalî rêva bibin. Şengalî ji Şengalê ra ewlekarî çêbikin. Lê PKK ji bona ku Şengalê dernekeve li Kurdistanê şer îlan kiriye. Êrişî peşmergeyan û berpirsiyarên asayişê dike. Em armanca PKK ya stratejik nêzik û başnas dikin ku ji nêzik da û başnas dikin ku ev dixwaze ku binî xet dikim Herama Federe ya Kurdistanê ji holê rake. Rastiya ka vekirî heye ku Herama Federe ya Kurdistanê di vê qonağa da hêviya hemû beşên Kurdistanê Kurdên dünyayê ye. Xirabiya bê serê wê, zirarek bê wê, ev zirara ji bo hemû Kurdên dünyayê dibe, hemû Kurdên hemû beşan dibe. Aşkare ye ku PKK li Herama Federe ya Kurdistanê hêzekî biyanî ye û terörîst e. PKK li Başûra Kurdistanê li hemû beşê dinê Kurdistanê li hemberî rêxistinên partiyên Kurdistanê Kurdên vala parêz bo avayekî bêperva çalakiyan terorîstî pêkanî. Bi ev taybetiyên xwe ji Kurdistanê divê ku bêderxistin. Bi PKK ra diyalog li Kurdistanê rêvabûyîna wê naskirin e. Ceribandinê jî derxistiye holê ku PKK bi diyaloga çara niye be pirsa PKK. Loma em ji bona ku gelê me ciwanên me neyên kuştin zarar nebînin. Em ji PKK daxwaz dikin ku bi lez û bez dev ji çekberdin bê qeyd şert ji desalatariya Herama Federe ya Kurdistanê ra rêz bikin, nas bikin bi awakî aşîtî ji Herama Federe ya Kurdistanê derkevin. Heger PKK ev yeka nekir divê hikûmeta Kurdistanê hikûmeta Federal ya Iraqê bi hev ra serveriya xwe ava bikin, biparêzin. Çünkü îro servarî parça bûye, parça parça hêz desalatdar bûne. Her devletek li dijî nehêzên nehukukî terörîst û dagirker çi dikin
Divê hemberî PKK ev bekirin. Divê rêxistinên Başûrê Kurdistanê yên ku bi PKK ra alîkar û têkildarin, divê pêwendiyê xwe bi PKK ra xut bikin. Hikûmeta Federal ya Iraqê, Hikûmeta Kurdistanê, ez çima tibêm Hikûmeta Federal Iraqê Kurdistanê, aslında serveriya Iraqê Kurdistanê parastin vazife her du hükümete ye, çünkü devleteki federal e. Eğer Kürdistan devleteki serbixubiya bes vazife hükümete federal bu ku serveriya ku biparêze. Le devleteki federal e, devleteki müşterek ya Kurda Araba hemû kemneteva ye. Lomacı devleta federal ya Iraqê û hükümeta Kürdistanê divê ku bi hev re desthilatariya xwe biparêzin. Eger mijara PKK û hemû hêzê çekdar tasfiye nekin, belê, eger devleta federal ya Iraqê û hikûmeta Kurdistanê eger nikarin PKK û hêzên çekdar tasfiye bikin, nikarin ji operasyon bombardımana devletê Türk jî xelas bibin, serveriya xwe biparêzin. Em ji bona ku PKK ji Herêma Federal ya Kurdistanê tasfiye bibe, bê rêxistin ji biryarên bên girtin re piştkirin. Em ji ciwanên Kurdistanê yên ku di nav PKK da xebat dikin, daxwaz dikin ku gelek vekilî ev xirabiyê li welatê xwe li Kurdistanê li netewî Kurd nekin, li xwe nekin. Li dijî siyaseta PKK ya xizmeta devletê kolonyalîstike derkevin, dev ji çek berdin. Spas.